Hejmarek koçberên me, xortên me, xelkên me yê Rojavayê Kurdistanê li Belarûsya asê mane. Wan kesan dema ku hewl didan ji Belarûsya derbasî Polanda û Latviya bibin, ji aliyê polîsên sînorî yên her du welatan ve têne girtin. Pasewanên sînor piştî ku wan digirin, li wan dixin, pere, telefon û belge û dokumentên ku li cem wan hebûye ji wan distînin, diqetînin û wan asê dihêlin. Niha ew xort bê pere û bê belge li paytexta Belarûsya li Mînsk perîşan bûne. Xortekî ku asê maye bi me re kete pêwendiyê, xwest bi riya Rûdawê behsa rewşa wan koçberên ku asê mane bike. Şêro Reşat Hemo yek ji wan koçberên ku li Belarûsya asê maye ji Mînsk li gel min e. Şêro bi xêr hatî hûn halê we çi ye Şêro ka ji min re hinekî behsa halê xwe bikin. Ser çava mamoste êvara we bi xêr. Bi rastî em destpêka meha niha hatin vê dekê, hatin Belarûsya. Me dixwest ku em derbasî em derbasî hudûdê Latîvya bin ji bo ku em em riya xwe bikin bilîn herin Almanya. Eskerê eskerê Latîvî me ser hudûd girtin û telîfonê me şikandin û cilê me êgil êgil me re bûn. Hew ew cilê me tenê li me mabûn û bê xwarin û bê av. Em çar roja cara ewilî em çar roja li Xabê man û heya ku em vegeriyan me karîbû em vegerin Mênsikê telîfona yekî ji me re mabû. Telîfona yê hîn sax bû. Yanî ne ji wê telîfonê ba em ê wê Xabê em ê winda bana. Heya ku xwe tala ji me re çêkirin bi xêr û silametê vegeriyan malê. Cara didwa em çûn em çûn Xabê em 10 roja wê dikê man. 10 roja li Xabê man me du cara hawilan bê telîfon û bê tiştek û û lêdan û lêdana eskera bi rastî. Û perê me ji me stendin û paseporta min qetandin, paseportê min, nasnameya min, her tiştê min winda bû. Niha em nekarin em ne vegerin û em ne derbas bin bi rastî. Di nava wan de, di nava we de şêro zarok jin hene yan tenê hûn xort in? Jin hebûn, zarok hebûn, zarok dora 15 salî, 16 salî hebûn. Ew esker esker li li jinan û zarokan nadin, li xorta tenê didin. Bi rastî ji aliyê ji aliyê xorta kontakê û ji aliyê lêdanê û lêxistinek pir pîs werê. Kîjan esker li we dixin? Eskerî kîjan welatî li we xistin? Eskerê her du welatan ê ê Latîvya û ê Polenda jî. Xortin hevalê min êm rastî ez çûm ez çûm Latîvya tenê. Sê cara ez çûm Latîvya. Hinek hevalê min çûn Polenda. Her du her du esker li li xelkê dixwin û û lêdanê xelkê dixin lêdanek pîs. Hejmara we çiqas e Şêro? Hûn çend kes in? Xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê. Xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê pir in bi rastî. Kurdê me yê Kurdê me yê Rojhilat jî pir in. Kurdê me yê Kurdê me yê Başûr kêm in ew jî li vir hene. Kurd vê dikê bi Kurd vê dikê gelkî pir in. Hûn ji Hinek ji ku wan çûn? derbas bûn karîbûn bigihîn Almanya. Hûn ji ku derê çûn? Yani Belê, riya xeta we ya çûnê çawa bû? Hûn ji ku derê bi rê ketin gihîştine wir? Em ji Minskê em dikevin em dikevin Na, berî Erebadê Minskê, Erebe. berî Minsk. Hûn ji Tirkiyê çûn? Ha. Hûn ji ku derê çûn? Na, ê me ê me ez ji ez ji ez ji Rojava ez çûm ez çûm Dubai û ez ez salkê Dubai min kar kir û ji Dubai hatim Moskoyê ji Moskoyê hatim vê dekê bi riyek neqanûnî em derbasî Belarûsya bûn û sê sê xortevalên min hene ji ji Başûrê Kurdistanê hatin. We her yekî çiqas pere daye qaçaxciyan ema li ser hev yanî? Qaçaxcî hinek hene hinek hene riya we xweş e, riya we baş yanî ên te li xabê nahêlin. Wexta ku hek tu bê girtin te bavên xabê û deşt te naqerin illa heya ku te bînin vê dekê. Bi şeş û nîva hene bi heft û nîva hene hinek hin dibê 9000 dolar. Esar wilon yani. Oç. Niha evê ku di xabê de mane şêro mesela xwarin vexwarin niha zivistan e jî gelekî sar e çawa xwe diparêzin li wir? Belê rast e. Çemek biçûk wê dekê heyê xelkê ji wî çemî vedixwin. Avayê yekcar ne paqij e. Avayê gelkî ne paqij e bes mecbûr in ji wê avê vedixwin. Xwarin xwe ser mewîja û xurma diqedînin. Ew go a go bi wer mayê hema bi rojê birkî xurmakê dixwin ince xema go ji bo ji birçîna nemirin. Hinek hene hinek hene li ziwanas dikim li Polenda mehkê sax mane go me go me pelê dara dixwar rastî. Baş e kes nexweş bikeve diktor hene li wir ku derman diktor çawa nexweşan derman Diktor ser hudûdê diktor ser hudûdê Polenda carna munezemat tên wave ew jî kêm gelkî kêm in ser hudûdê Latîvya diktor tune ne munezemat tune ne gelek xort mer hebûn ketin erdê heya me wa raiştê bi zehmetî bi zehmetî me wa vegerand Mênskê. Zehmetî, girtî zehmet. Tu rêkxistinên mirovî li wir hene ku alîkariya we bikin? Xwedê bi nav in hew yanî ma ma bi nav tenê bihîstî yana go go alî go alî penabera bikin go alî koçbera bikin tune ne. Ma bi nav tenê bihîstî. Hûn çi dixwazin yanî? Hûn dixwazin Em bi rastî dixwazin go ti go ti munezematê navnetewî hebin go karibin aliyê aliyê penabera bikin go wa bigihînin cê wa no weko me bigihînin cê me no Elmanya bi ya di Ya gulcîkê Ewropa bi ku em dawa heqê penaberiyê bikin heqê ku karibin alî me bikin baş. Hûn nikarin li cihê mesela li Polanda yan jî li Latvia, li Belarusya daxwaza mafê penaberê bikin? Ew ew îmkan tune ne derfet? Na tune ne. Carekê em em Latvia hatin girtin Yekî muhamî hat cem me, yekî parêzkar hat cem me, got, Me çiqa me hewl da ku em ji war bêjin em dixwazin li vê dekê bin, em dixwazin em dixwazin li vê dekê dawa mafê penaberiyê bikin. Digot em em nikarin, ev ne karê me ye û li Latvia jî û li Belarusya jî li Polenda jî nikare. Yanî heya ku tê 60 kîlometrî derbasî hidûd nebe ya ku tu li bajarekî bê girtin belkî wê dekê karibin te no Dikarib te basimîn tu li wê dekê bimînî bes tê heger heger tu ser sînor hat girtin wê te bavên aliyê dê wê te bavên Belarusya cardî. Okey tu dixwazî bi xwe biçî ku derê? Wala Almanya. Çima Almanya? Kesî te li wir heye? Mirovên te? Xwedê Almanya Almanya mirovên me wê dikê pir in, ehlê me wê dikê pir in, Kurd wê dikê pir in yanî mirokê êk bige Almanya meselen karibi gelkî ew êşa ew êşa meselen êşa xurbetê gelkî nexwe ji ber ku Kurdê me wê dikê pir in, ehlê me wê dikê pir in. Ne wek yani wek ana tu bîn pêş. Bêje kerem ke. Yani ana xelk giş dirin Finlanda, Finlanda gelek Kurd lê tune ne bajarekî sarê me tişkî ser nizan bes Almanya no gelek mirovê me lê hene mirov karibe gelkî ew êşa xurbetê nexwe yanî. Û niha li ku dimînin hema pirsa dawê şêrû niha li ku derê ne yanî? Otêlin, malin, xanîne, çadirin çi ne hûn? Xwedê Xanî ne ew jî ji aliyê aliyê simsaran li vê derê. Xanî gol vê dekê didin Xanî gol vê dekê didin Belarusya bi 300 400 dolarî didin penabera bi 1200 300 dolarî. Em ana roja me li vê dekê 50 dolar heya 60 dolarî em didin xwediyê xanî rojane. Her çend kes xanîkî de dimînin? Her şeş hes şeş kes heft kes hinek xanî hene wek mezreakê mezin in sîh kes dikevênê 40 kes dikevênê. Te gelekî spas hêvî dikim rê ji we re were vekirin û di vê asê cihê kontî de asê mane jê rizgar Spas ji we re ku me karî bi dengê xwe. Spas ji we re jî. Şêro Reşîd Hemo ji bajarê Mînskê Belarûsya ew gelek kesên din asê mane.